Belê temaşevan hêja her li ser mijara girtina siyasetmedar û serkirdeyên ENKS'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve her wiha xwepêşandanên ku ENKS'ê pê re dibe li Rojavayê Kurdistanê li dijî van kiryarên PYD'ê. Em ê biçin cem Mehmûd Leyanî endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ku ew jî îro li Stûdya Arkê mêvanê me ye. Mamoste Mehmûd tu bi xêr hatî. Spas serçava. Mamoste Mehmûd wek ku beriya niha di raporta me hat, raporta me ya herî dawî ENKS'ê xwepêşandanek li Girkêlegê li dar xist. ENKS'ê beriya du rojan jî li bajarê Qamişlo xwepêşandanek li dar xist. Yanî di vê dema dawî de jî gelek xwepêşandan li dar xistin. Hûn wek ku ENKS'ê armanca we ji li darxistina van xwepêşandanan çi ye? Belê, ez dibêjim yanî hate diyarkirin heta PYD got di va kiryarê xwe de û yan di girtina çalakvan û siyasetmedara de û di va kiryarê got di di pê dirabê dijî gelê me yê Kurd li Kurdistana Sûrî heta di va de berdewam a, bêguman wê pêşendan û nerazîbûn û mamgirtin li hemû bajar û bajarokê û li xwecehiyê anekesê li hemû bajarê Kurdistana Sûrî wê berdewam bin ta namekî bigihênin got ev ti cara wê qîma xwe nebênin. Ji ber va ev kiryarê têne kirin dijî enekesê û yan dijî gelê me yê Kurd û bi taybet ev girtina siyasetmedar û çalakvana ava her û her berdewam e. Belê mamoste Mehmûd, yanî tevî ku enekesê bi berdewamî xwepêşandanan li dar dixe, lê beramberî vê yekê jî PYD di girtina siyasetmedar û serkirdeyên partiyên we berdewam e. Baş e, çareserî çi ye? Divê ENKS'ê çi bike ta kiryarên PYD'ê were rawestandin? Belê, yanî lazim e PYD binerê li va dewletê li dora ma yan heta li hemû hêzê dinyayê go guhartin çêdibin, go îtîfaqiyat çêdibin. Bilexes ev îtîfaqiyatê dewletê dewdora ma go em dibînin ev îtîfaqiyatê ha hemû jî wê di pêşerojê de wê ne ji salhê kêşa kurdî bin di Kurdistana Sûrî de. Ji PYD'ê tê xwestin ku vegerê li ser va kiryarê ha ku vegerê li wa îtîfaqiyatê berî niha hatî îmzekirin çi taybet îtîfaqiya Duhokê ya dawî hatî kirin ku werê li ser wê vegerê ku karibê binûdê wê îtîfaqiyê li ser erdê îmze bikê karibin li ser erdê wa pêk bênin wa binûdê wê na ji ber karibin Vê merhela ava merhela hestiyar em tê de derbas bin go em karibin derbas bikin bi bi eqel xesair wek dibêjin. Belê mamoste Mehmûd hûn wek ENKS'ê wek Emîndariya Giştî ya ENKS'ê we çi hewl kiriye ji bo serbestberdana girtiyên we? Belê gorî îmkaniyatê niha mutah ji ENKS'ê re got tişta herî em karibin bikin em nerazîbûna xwe bi rengek aştiyane em bidine xuyakirin bi riya xwepêşandan û mamgirtina de Yan em karibin daxuyaniya derxin em dengê xwe bigihênin hemû hêzê cîhanê bi tevayî û munezematê hiqûqî go em va kiryarê ha hişkere bikin ji ber di vê qonaxan ha em tê de derbas dibin ev îmkaniyatê ha tenê nav distê me de hene. Belê di vê derbarê de we tu name radestî aliyên navdewletî kiriye ji bo eşkerekirina kiryarên PYD'ê? Bê guman yanî ev na her û her li ser vê berdewamî heye ji ber Gelek mihawelak hate kirin ku dextek li ser PYD were kirin bi ewilkî di aliyê hundirû de di nav hêzê Kurdistanî de lê mixabin PYD li ji va kiryarê ha nehate xwarê heta neçar bûn ku nama bigihênin va munezematê ha. Belê mamoste Mehmûd li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li hundirê Rojavayê Kurdistanê hûn wek ku xwecehiyên ENKS'ê di vê dema nêzîk de hûn ê di xwepêşandanê xwe de berdewam bin. Wek destpêka gotina xwe min gotî ez dîsa dubare dikim û ez tekez dikim heta ev kiryarê ha berdewam in heta girtiya girtiyê siyasetmedar û çalakvan û serkirdeya berdewam in bêguman em ê di va pêşandanê heta berdewam bin. Belê mamoste Mehmûd bi van kiryarên PYD'ê hûn jî hûn xwenîşandanên aştiyane li dar dixin. Yanî em dikarin bêjin berê Rojavayê Kurdistanê li kwî derê ye? Mixabin yanî heger li ser vê ser vê merheleha berdewam bike em dibêjin berê wê wê li cihek ne diyar bê li li pêşa paşerojek ne zelal bê ji ber çiqas dext tê kirin jî mixabin em dibînin ku heta wek niha ti îtîfaqiyatê hatî îmzekirin li ser erdê tetbîq nebûna ji ber vê yekê jî nerazîbûnek û metirsîkek li cem welatiya jî çêdibe. Çarenivîsa vê vê helwesta ha ne diyar e. Belê mamoste Mehmûd Leyanî endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê tu îro mêvanê Stîdya Arkê bû gelekî spas ji bo amadebûna te. Spas.